Qerarek hate dayîn bi hikûmeta merkezî û hikûmeta Eqlîm Kurdistan de ji ser wez'ê Şingalê hate dayîn heka quwetekî bişîne Şingalê, qaymeqaymekî rakin, îdareke mişterek çêkin. Asayîş û û Emn Wetenî Asayîşa Kurdistanê û û parastin û Emn Wetenî û şirtet mehelî bên daxilî Şingalê û qewatê eskerî weke cêş weke heşêt weke yebeşê ji merkeza bajêr dûr kin. Vêca xelkê Şingalê berî niha diyar kir û neradîbûna xwe diyar kirin li meşa de li mudahera de dijî vê vê qerarê û gotin em qet qebûl nakin ev qerar bête meşandin li ser Şingalê niha pêngava berî avîtin qewatekî eskerî anîne dilî we şerta tîhadiye anîne Şingalê derêxistînê hidûd weke nîv qewsekê tu karî bijî toqek li wê derê çêkirîne. Belê vêca em ka xelkê Şingalê em wê terîqê re ne weke hîwar weke mifawizat weke bi terîqeke diplomasî ev şixul bête hilkirin û ti pêngavê dî neyne avîtin û ti qewetê dî neyne Şingalê bes em ne bi wê re nebên Yek bê tedexilê bi şixulê Şingalê bike ya ser hesabê Şingalê şixulekî bike û îdarê ser şixulê îdarê mesel bisekine bêje kamê îdareke îdarekê rakin îdareke mişterek teşkîl kin îdarek nayê teşkîl kirin û îdarek nayê danîn xêr bi îrada xelkê Şingalê û xêr bi riya vî xelkî. Weke bijin hemayê em ne mihtacî hemayê ne lê em qewatê qeweteke me heye heşdê êzîdî weke tu karî bêjî ye beşe û qewatê asayişa êzîdxan heşdê êzîdî ne tu karî bêjî heşdê êzîdî ne qewet şingalê diparêze em ne mihtacî qewetekê ne ke bijin qeweteke em ê ji Bexdayê ên ji Kerkûkê înin hemaya şingalê bikin. Bendek ji vê qirarê hatine vê qewatî. Bendek jê ye tetbîq kirin ev pêngava berî avêtin ev gava berî avêtîne û gavê dî jî gor qirara wan li pêvê êne avêtin bes em ji xelkê Şingal qebûl nake.